Rewşenbîriya giştî û rewşenbîriya çawa berbelavbûna vê nexweşiyê û. Di roja cihaniya nexweşiya AIDSê de amarên vê nexweşiyê li seranserî Herêma Kurdistanê têne belavkirin û parêzgeha Duhok jî ya bê ber nebûye ji hebûna haletên nexweşiya AIDSê. Lewra pispor û doktorên taybetmendên vê nexweşiyê daxwaza înana pitir ya kerestên pêdiviyên vê nexweşiyê dikin û dibêjin, Hemî amîre û kereste li ber destê me nînin. Bi rastî li mutabeeyê me muşkilekî mezin heye li mutabee. Em hez dikin eve eve hel be. Çunkî hindek ev dermanê tenê ne wek dermanê adî ye, ne wek bijî wek bersîveke an wek serêşeke. Ev vîrose gelek xwe diguherit. Vîroseke ne DNA ye, hamidna wê RNA ye, gelek cara xwe diguherit. Tu lazim e fetre fetre seh kê ka ev dermane ser şûr ket an ne. Em hez dikin ew bo me bihê. Me gotiye rêveberê saxlemî Duhokê înşallah di bo me înin. Xwedîkirin ji kiryarê seksî bi taybetî ji derveyê çarçeyê hevjîniyê de yan ku karînana kondoma bi rêkeka ya dirist. Mirov sirinc û amîrên nişdarî yê pîsbûyî vayrûsî yê mustemel kar neînît. Xwedîkirin bi dermanên bêhoşker û xwedîkirin hindek Tişta wekî tatûkirinê, tatûkirin jî ew jî rêkeke ya veguhastina vî vayrûsî yan karînana kelûpel yê taybet yê nexweşî wekî gîzank û firçê didana. Rêveberiya Xweparastinê jî li parêzgeha Dok dibêjîtin bereviyên baş hatine kirin û ew haletên li parêzgeha Dok jî hatine tomarkirin bi temamî di kontrol kirîne. Ev cînsiya we ne Iraqî têne pişkinî kirin. Eger em berawird kein gel cîhanê û gel dewletê dûrûberê me gelekî kêm e û ev şolê di me û karê di me wekû Rêveberiya Saxlemiya Giştî ya Duhokê em berdewam în pişkinîna grûbên metirsîdar, pişkinîna afretên dugiyan, ev ê xwînê werdigirin, ev benaberê Kurdên Rojava, Wafidîn Lecanib. Û hemî grûbê em şikêşê bên fehs bo têne kirinê. Hedefa me û armanca me ew e em rêja nexweşiyê bihêlin vî astê nizm. Li dawiya sala 2015 li seranserî Herêma Kurdistanê 30 haletên nexweşiya AIDSê hatine tomarkirin ku ji wanan jî 14 li Hewlêrê û deh li Silêmaniyê û şeş halet jî li parêzgeha Duhok bûne û çar ji wanan ew bûn yên ku çûyne ji derveyî welatê û vegeriyayîn. Li sala 2016 jî li Duhok du halet hatine tomarkirin û ta niha jî hîç kesek nemiriye. Abdulsamad Rêkanî, NRT. Duhok.